ئۆجەلان سۆزên daye dewletê bicêt tîne. Heya îro li ser vîdeoyên lêkolîna apo asa sosyolojîk, polîtîk, psikolojîk de tehlîlekî berfireh nehatiye çêkirin. Rewşenbîrên Kurd ji bilî girtina apo li ser notên hevdîtinê û paraznameyên wê bi çi lêkolîn nekirine. Ji ber vê yekê jî nifşê nû yê ciwanên Kurd dibin bandora nêrînên apoyên ku xwe wekî qehremanên mîtolojî de xuyakirin de ne. Bi rastî jî armanca apoya bikaranîna wan peyvan hemûyan xîtaba psikolojiya însanê bindest dikir û xizmeta psikolojiya serdestiya dagergeran dikir. Dema tu îro wan vîdeoyên apo nîşan alîgirên wî bidey, dibêjin ev ne gotinên serokin. Ev vîdeo montajin. Dema ku tu dibêjî pekekê jî ev vîdeo belavkirine û nivîsîna destxeta apo bi xwe nîşan didî jî ew dibêjin serok dixwazî dewletê ji bo xwe bide şixulandin. Ew polîtikayê dike. Lê belê ya rast polîtikakirin ne ew ku mirov wek apo tev bigere. Polîtika ew ku mirov bi heysiyetê cihê pêwîst bike û parastina nirxên xwe biket û bê ku xwe înkar biket bikare bazarekî siyasî bide nîşandan. Bêguman carna zirofên siyasî jî îrada bi zavên siyasî mezintir dibe. Mînak yek dabeşkirina her çar parçeyên Kurdistanê û mecalên Kurdistanekî yêgirtî û serbixwe çêkirin di wan heştê salên derbasbûyî da pir zor û dijwar bûn. Zirofên em nehat tê da wek 2020 jî zirofên yekbûyîna çarparçê Kurdistanê dibe ku baş negihiştibin. Di pêşerojê de ev tiştê dê baştir diyar bibin. Dibe ku şêwazên îradeya siyasiya ya Kurd kêmek cudatir bibe. Hêşta li rojhilatan navên keviran cihê xwe negirtine. Ku mirov bibêje Kurdistanekî serbixwe û azad heya subê yan jî şeş mehêndin em ê ava bikin. Bersivavê yekê di siyasetê de nîne lê belê ku ev zirofên em behs dikin nihat nebin jî naête wê wateyê ku em înkara nasnameya Kurdî bikin. İnkara ku Kurd qedera xwe bicî dikin ku em bibêjin mafên Kurdan yên dewlet çêkirinê tune. Pekekê dema ku teva cîhanê weke du qutba tev digeriya û di hizra kesê de nebû bikare sînoran bigore, pekekê Kurdistanekê serbixwe û yekbûyî dixwast. Heman dem pekekê partiyên Kurd yên wekî pedekê ku di nava sînorên dewletê de hukmê zatî û federalî dixwast wekî xayîn dida diyarkirin û digotin ew layengirên dagirkeran e. Bi sedan kesên wekî Ferîd Ozon serokê rêxistina kawa bi navê reformîst û hevkariyê de nekuştin. Li salên 2020 da sîstema dinyayê ket nava krîzekê Kürd a. Ji bilî sala 2010 jî ev pêvajo ber bi guharîna sînorên dewletên herêmî veçû. Guhartina peymanên Sykes-Picot û Lozanê di rojava hemû cîhanê de ye. Ku pêvajoyekê pêşketinê guharankarî çê dibin. Vê carê jî Öcalan kesên dewletxwaz wekî şîrîkên İsraîl û Amerîka bi nav dike. Dewletxwaziya Kurdan wekî dijminatî ji bo Kurdan şîrove dike. Gelo çi hati bu guhartin? Bêguman tiştê hatî guhartin peymana di navbera Öcalan û dewleta Tirkiye ye. Öcalan tiştê kolê İmraîlê dike daxwazên Kurdan wekî netewê û nasnameyê jêrîn bide nîşandan û gelê Kurd li hindek nasnameyên cûr be cûr pîne bike. Ji bilî demekî Kurd ku Öcalan hatî girtin heftê Xiziranê di hevdîtinê notên İmraliyê de wiha dibêje. Dara mazin Tirkin, Kurd jî çeqilê wê ne. Ev peyve înkarkirina dîroka Kurdan e. Lê pirsînan li ser Öcalan de li İmraliyê pêvajoyê çêkirina peymanekê ye digel dewleta Tirk. Di wan hevdîtinên digel dewletê de dibêje. Burada ağacın köküdür. Ama Kürtler büyük bir dağlıdır. Şimdi Kürtler için aslında bizim yaptığımız gerçekten dağ çürümüş. Sozun Öcalan daye devletê wiha ye. Dara mazin Tirkin, Kurd çiqên wê ne. Em ê wan çiqan bikezêxin û ji bo ku dar bihêstir û mezintir bibe. Tiştê rû de li vir ew tiştê Yalçın küçük di mehkemeya xwe ji dozgeriya gotiye ev e. Min Kurdên li Tirkiye dijîn ji barzanîbûyînê vekirin. Nexwe ew jî da daxwaza xaka me bikin. Demekî nêz de ew Kurdê ji bo komara Tirkiye ya demokratik tekoşînê bikin û bimirin. Ma tiştê ji wê baştir heye bi rêz dozger. Ew peymanên apo vê gotina Yalçın küçük pişrast dike. Gelo Kurd ji bo kê dimirin? Ji bilî Öcalan peyman de gel dewletê çêkirî û soz daye êdî Kurd bi destê dewletê dê werin ji navbirin û asîmlekirin. Sê pêvajoyên asîmlekirinê hene. Yekem lawazkirina nasnameya Kurdî û rakirina nexşên kurdewarî. Duyem di nava rêxistin û siyasetê de reng û remzên kurdayetiyê ji holê rakirin. Yasisiyê jî avakirina zihniyetekê li dijî netewbûna Kurdan. Dê hekarî bi Tirkî biaxive. Tiştê netewê ava dike nirxin. Wateya netew ji ziman, çand, aborî û alê pêkê têt. Mirov bi kîja zimanî biaxive ziman dibe nasnameya nijada wî kesî. Zimanê hûmpê de axivin mejîkê we jî diyar dike. Ji ber vê çendê jî ziman çi qasî avakirina nasnaman netewî be, ew xa jî de avakirina nasnama kesayetî de diyarde û giring e. Yanî ziman nasnameya etnîkariyê ye. Şeklê peyvê cîbicîgirina ristê, fonetîka Tirkê, awaza wê, şîn û şahiyên wê dema mirov hemiyan tînte li gel hev di mejîkê mirovî de hinek şîfreyan ava dike. Ji ber vê çendê jî zimanê
me beşekî mezin e ji nasnameya me. Li Bakurê Kurdistanê li wan salên dawiyê bi şeklekî pir sur'et bi hevkariya pekekê zimanê Kurdî berbikuştinê vebirin. Ev hevkariya apo dewletê bi hev re encam da. Li İmraliyê axaftinek di navbera Öcalan û rayedirên dewletê wiha derbas dibe. Öcalan dibêje. Ama benim yaşamım Türkçeyle. Oradayken de öyle. Artık kendin Türk'üm diyorsun, Türk'ün bir parçası. Yani Türk'ün bir parçasıyım ama Kürtlerle de çok ilgiliyim diyorum. Yani oradayken de hiçbir dilden iki kelime iki cümle öğrenmedim. Biraz Kürtçe biliyorum. Halkla biraz anlaşmak için ama her şeyimi, düşünce yapımı, örgüt yapımı, her tür çalışmamı Türkçe biliyorum. Dema ku ev axaftina digel nûnerê dewletê dikir, ew kes ew bûye ku ji bo serokatiya Kurdistanê serbixwe ketiye rê. Ew tiyatroya lêpirsîna apo dema digot ez parçeyekî Tirkanim. Heman wexta bi tenê di navbera salên 1980 heya salên 1999 nêzîkî 7000 got hatin valakirin û wêrankirin. Nêzî 20000 şehîd hatibûn dayîn û li zindana Amedê da di bin darê îşkenceyê da jî dixwastin Tirkbûyînê bi zindaniyên Kurd bidin qebûlkirin. Lê wan girtiyan jiyana xwekir qurbanî û qebûl nekirin bêjin em Tirkin. Lê belê ew Öcalanê ku xwe bi serokê wana dibîne di Kenya û beramber rayadarên dewleta Tirk digot ez parçeyekî Tirka me û digotê dewletê ez bi sporê zimanê Tirkî me. Êdî di nava PKK da û taybetî di nava Kurdan da jî ziman ew qas hatibû sivekirin û kesekê Tirkî nizanîba jî yan jî qadroyekî jî herêmeke din jî Kurdistanê dema tebrê rêxistinê dibû di mawayekî pir kêm da fêrî zimanê Tirkî dihat kirin. Hemû çapemenî û xebatên perwerdeyî yên PKK bi zimanê Tirkî de hatin meşandin. Zimanê Kurdî tenê ji bo peywendiyên rojane pir kêm kesan bikartîna. Daxuyaniyên rayedarên PKK hemû bi Tirkî ne. PKK bi Tirkî dihêt meşandin. Mînak yek ji wan serkirdê PKK bi navê Mustafa Karasu dibêje ez Kurdim û ew kes dibêje ev 45 salin ez ji bo Kurdan siyasetê dimeşînim. Lê yek peyva Kurdî nizane. Ew nikare gotinekê Kurdî biaxive. Lê ji bo gelê Rojava ku yek peyva Tirkî nizanin bangewaziya berxwedanê ji bo wan bi Tirkî dike. Kurd wê rewşê pir normal dibînin. Dema ku ev pirsgirêkê dikeve rojevê jî dibêjin em şoreşa Kurdistanê dikin û îddia dikin ku Kurdayetî bi wana ra zindî bûye. Ev peyvane gorî pîvanên zanistî pir bêwatene. Tiştê xwezayê ew e ku di siruştî de hey. Mînak gundek wek bilbilekê nikarî bixwîne. Papatiyek wekî gulek bên jê nayê. Dengê robar û dengê kahniyekê wek hev nîne. Ji ber vê jî kesê ku bi Kurdî de axivît bes ne ji bo merema xwe bicîbîne de axivît. Di nava wê axaftinê da peyvên melayê cizîrê hene. Gotinên feqîr tayran yên li ser eşqê hene û di nava devoka zazakî da dengê bayê çiyayê heye. Ziman bîrtank e. Tiştê ji me diête veşartin û dizîn û bîrvekirin ew bîrtanka Kurdî ye. Öcalan bi eşkere vê dibêje. Gelin bu entegrasyonu bozalım. Hayır. Türkçe eskisinden daha fazla Hakkari'de Türkçe dikkat edin. Hakkari'de eskisinden daha iyi öğretilmeli. Her bakımdan bile en güzel İstanbul Türkçesini konuşur kadar öğrenmek. Mükemmel Türkçe merkezli diyorum. û rastî jî tiştê Öcalan gotî pêk hat. Hekarê êdî bi Tirkî de axive. Amet li Bakurê Kurdistanê wekî navenda siyasetê dihête naskirin. Bi Tirkî de axivin û Kurdî bi tenê dibêjin şevbaş û rojbaş û heval û Kurdî bûye zimanê Slavê. Di jiyana rojane da zimanê Kurdî nemaye. Asîmlasyon ne bi zimanî bi tenê da pêk hatiye. Di nava Kurdan da bizavekî kezaxtinê hat destpêkirin. Tiştê Kurdistanî hemû paş da hat xistin. Heya PKK jî bo kadroyên xwe jî pîvanê çi qas Tirk ew qas rêveberî cîbicî dike. Polîtika apoya destgirtina endamên xwe carna berbijor bû, carna berbijêr. Gorey berjewendiyên xwe şiyanên xwe endamên gor pêwîstiyên praktîkî bikartîna. Destpêka salên notan da tevlîbûn ji bo nava PKK da bi girseyî çîbûn û bi taybetî jî di nava Kurdan da bandora raperîna sala 1991 ya Başûrê Kurdistanê tesîrek mezin li ser Bakurê Kurdistanê kir. Pêlekê netew perwerî di nava Kurdan da çêbû û berê ciwanan da nav PKK li hemû bajarên Bakurê Kurdistanê kesên ji welatên xwe hez dikirin tevlî vê rêxistinê bûn. Di nava PKK da pir endamên binêrîn û hestên neteweyî ketin nava xebatê. Ew rew ji aliyekê de ji bo PKK pêwîstî bû, ji aliyekê din jî meqirsidar bû. Hestên millî û netewî ji bo şerrî da wêrekî û fedakariya ava bike pêwîst bû. Lê belê gerde asa siyasî da nehêt kontrolkirin, di xeta rêxistinî da bandorê li ser nêrînên komünîstî û xeta rêxistinî dike.
ئۆجەلان ji bo ku hevsangiya wê çêbeke ji bo xwe rêbazek diyar kiribû. Rojeva di hundirê rêxistinê da pir baş kontrol dikir û şûna xeta newtiya Kurd rojevên cûr bi cûr dertêxistin pêş. Kesên asîmlebûyî û rihawan ya netewî zeîf weke rêveber di cihên girîng da bicî dikirin. Kesên xwedî hesên netewî û millî jî di xebatên pratikî yên şer da didan pêş. Ev taktik apo di nava rêxistinê da pir bikardîna. Bi taybetî jî piştî sala 1995 televizyona xwe ava kirî jî mijara rojev avakirên da bû biskor. Di aliyekê de hêza wî ya geliya herî mezin an ku tekoşîna netewî li ser giyanê ciwanan didan meşandin, an ku ciwan didan kuştin. Di aliyekê din da jî Öcalanın derdorên wê di soziyê dûrî netewetiyê rojev ava dikirin. Wekî sehîrbazekê ji bo ku hêla xwe ya sehîrbazî ji binêran veşêre bala wan dikêşe ser aliyên cûr be cûr. Öcalan di hevdîtinekê xwe da wiha digot. Şu anda milyonlarca insanı bağlayabilirim bu devlete. Mimar gibi bağlayacağım. Ben başka bir şey demiyorum. Büyüklüğüm o zaman anlaşılacak. Mimar gibi öyle. Şu anda parlamentoya yaptırılamayan işlerin 2-3 katını yapabilirim. Evet. Parlamento yaptırıyor. yani burada devlet de çok şey konuşuyor. Ordunun bilmem birçok çevreye iş yaptırmak istiyor ve güzel bir şey yani. Ben bunu hep saygıyla karşılıyorum ve Kürt olayında 3-4-5-10 ülkeye tonlarca istihbarat, bilmem parayla, dev şeyleri yapamadığını tek başına polis masraf ettirmeden daha da fazla kattırarak devlete ve yönetecek. Heman dem Öcalan ji bo Kurdan bike hêzekî dewleta Tirk wan gotinan dike. Bu devlete en büyük hizmeti halen yapabileceğini inanıyorum. Ben de çok güçlüyüm. Olanakları sınırsız. Bu kadar insanı derinden devlet gücü haline getirmek dev bir olaydır. Dev bir olay. Her li dema Öcalan hatî girtin heya niha ku dibe dema 21 salan hemû tiştên hatî rûdan di wî demî da pêwîstê di çerçûva vê peymana wî di gel dewletê encam day şîrove biket. Hemû biryarên ji aliyê PKK ve hatî girtin pêwîst e em di vê çarçovê da şîrove bikin, bi dest bigirin û lêkolîn bikin. Biryara şûndevekêşandina gerîlayan li sala 1999 ji bo Başûrê Kurdistanê jî heya damezrandana HDP jî avakirina kecekê biryara yekî Xizîranê li sala 2004 da ji nû ve destpêkirina şerî jî hemû di çerçûva peymana apo di gel dewletê çêkirî hatiye pêkanandin. Öcalan wiha dibêje. Bir isyanı bu kadar geliştirebilen birisi devlette oldu mu onu da ne kadar geliştirebileceğini bilir. Di nokta em gehiştinê Öcalan ji bo pêşxistina dewleta Tirk pir pêngavên giring û mezin avêtin û hemû sozên dayîniya dewleta Tirk lê xwedî derket.